Sesin çürümüş amca. Bece ve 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 ne ba ve ne ba ve. Benim ismim çürümüş değil tamam mı? Koymuş tamam. Koymuş. Tamam. Koymuş. Gülmüş. Koyacağız evet demiş. Koymuş tamam. Tamam. Sen ne istiyorsun söyle. Annem dedi git elbiselerini yaptır ben sonra parasını veririm. Vatanı seni koydu bakayım. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Kara bir şey değil kara. Bence kemal ki rijeno ve güzel zanı koydu. Kude zanı ne kadar staffı bakış geçti o. Ne? Tamam tamam söyle ne istiyorsan söyle. Sen kimin kızı sen bir sen annenin ismini söyle sen kimin kızısın? Benim ismim Hacı, annemin ismi Hurde. Burada. Evet. Nabe çay xorda. Sen Hurde'nin kızısın. Hayır Hurde. Annen Hurdan mı? Hayır. E ne? Sen de değil. Hurde. Evet. Sen ismin neydi? Hace. Hacı. Bro Afgaco. Afgaco gelizua. Ava. Ay Huda gel gelizua. Gerçi Huda da kurde orada inmiş. Af ava. Zeni o be tiyone gel lamoy vadanın Allah. Huda sen ube makası ay sen de kot adım. Ula riviyete beş oynama şıkıdım şıkıdım. Haram dinake. Kurdi bakıp ama da sen kurdi. Anlıyorum ama konuşamıyorum Elimden işte. izlemeyeyim. Huda da onu vedat adım. Tabii söyle söyle ne istiyorsun söyle söyle. Şimdi taytıma iki tane cep taktırıyorsun, tayt pantolon yapıyorsun. Eyvah Huda tay tay da tay pantolon çiğ. Şimdi ben buna iki cep takınca tay pantolon mu olacak? Evet. Mesela ben şimdi bir eşeğe iki cep taksam eşek pantolon mu olacak? Ne alaka? Çok alaka! Bu bizim kültür değil. Sen Kürtsün. Bu da ne Kürtü? Evet. He? Bu da ne Kürtü? Bu da... Sen beni alıyorsun kurdan. Evet. Bu da ne Kürtü? Jet de Kürt'e, bu da Kürt'e, sıra da Kürt'e, tay pantolon çiğ. Abi nerede boss yeme De beni o evde, tamam mı? Sen bunu giymişsin, ben yapmıyorum. Bana ne? Sana ne? Koyucu sırtı! Ona ne? Tamam da. Ava da koymuş gözüm sen şene ya. Bir tane yok. Muavdin muhteşedini. Avdili asmış ve şimdi. Gözüm makası dana. Ama ne yapayım ya? Tay pantolon, tay pantolon çiğ. O yok o değil. Mo da öyle sakinini beca. Yo az da çekim, az da çekim, o da güvenimden çekim. Yapacaksın bana ne? Yapacağım, ben sana bir makas yapacağım şimdi ya. Azın o beca azın tamam. Ki kuye te khode ke ki kuye. Ara yo mot me ke niye je toi. Tay pantolon da vule beta. O da vule beta. Çi mi atıyor ya? Vel vel goye, çonda han korki, vel vel goye zamanı doy han korki ya. Da ne ne çi parantez içinde khorna ne khode. Ne çi. Hello Gurmish. Hello hello welcome welcome. Kral İngilizce. My name is Kiki. Nice to meet you Kiki. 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 Ya ne good I see why ki ki ki. Yes. How are you Gurmish? How are you ne var yukarı çıktı. What? O da haber dada. What? O da bir tane yapar. No no no. O da Biraz daha kardeşi gönna. Gurmish, you speak English? Ben İngilizce cüzüm. Ben mama keşke yapayım. No Gurmish, you speak English. Olas ben İngilizce ne? Kurap çıktı işte. Burası beca İngilizce zani. Yes. Az kutak da santime Türkiye takıldım ha. Az Kürdi Kürdi biliyor. No, no İngiliz. You speak Turkish. Çıktı işte. Beca de Türkiye zani. Yes. Belki bak sen biliyorsun. Sen Türkiye biliyorsun. Yes. Bak bu 2 santim Türkiye biliyor. Yes. 1 metre Kürdi biliyor. Sen biliyor. No Gurmish, Kürtçe bilmemek var. Hayır, sen de biliyorsun. Gurmish. Ya sen Türkçe konuşma Yes. o anlıyor mu? Ha sen konuşma ama ben anlıyorum. Ben de anlıyorum ama konuşamıyorum. Okay. Gurmish, my name is Knem. Bizim ne istiyor ki? Ama bak bu da ne istiyor bak. No Gurmish, my name is Knem. Valla beca nameme kanama. Yes. Benim. Yes Knem. E, My mother Kumuru. Beje noder metçe kumaro şeyler. No Gurmish, my mother, my mother. Kim Anne. Yes anne. Beca name cama kumara şenaga. La la gül de aynı der güle aç ya. No Gurmish, benim anne seni tanımak. E ben tanımamak, babam falcı olmak senin annen tanımak. E Gurmish, benim anne beni buraya yollamak. Senin annen ne ismi? Kumuru. Tırıdzak kumurukiye. Ki ava. O da to komriye. Tazoni. Az çino از این نو بجم. او هرجا دم نه تا دیدی کنه سر سربانه گودین تاپک چک کرد. Ara beca İngiliz o işe او çorba. او انگلیسی چون زانی که بیا انگلیسی. Ya İngiliz var. Gittim خدای ki feke feke ve kuşonun serseri mutlak bunu ye kadar kendi. Konuşmam sizi anlamam. Sen nasıl anlamamak? Sen kuyruğun baksa ben nasıl anlamamak? Beni deli yapmamak ha. Gurmish sen neden bana bağırdın? Sana bağırmak mı? Sana bağırmamak kime bağırmak? Kendime bağırmak. Söyle sen ne istiyorsun? Ben sana bir şey göstermek. Şeytan bizi. Gurmish sen bunu görmek. Boker olmak, ayağına görmek. Gurmish sen bunu tutma. Ah, sana bir hamal olmak, ah tutmak. Gurmish. Gurmish. Stop. He peki. Gose tapak. Bu sen tapmak. He tapış niye açın? Kurmiş. Ben sana nasıl anlatmak? Small. Simoy Şevçi. Ayodino. No no no. Burama tımarhane verdi. Kurmiş. Kısaltmak sen bana bunu. Zaten kısa. E Kurmiş mini yapmak bunu. E bu zaten mini. Bir buzdağı kesiyor yine uyama giymiyor daha iyi oluyor. E bu Kurmiş bu sene bu moda olmaz. Ne modası olmak? Hadise modeli olmaz. Hadise modası? Yes. Hadise kim oluyor? E, Hadise o televizyon. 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 Doğru çık televizyon. Bro, Televizyon. ava şarkıcı lo, ava beje güm tek tek. Kudası ne olacak? Beşi kırım tek. Kurmiş. Ben bunu sevmem. Senin beşin balına bakayım ondan sonra televizyon modası bakma. Tabi خدای فکر اگه بجنو بالا ریدیو مجموعیه Eyvallah. Vel keru keru Şimdi rahatı beşe televizyon modası. Sen bunu giymeme. Bu bizim kültür olmamak. Tamam. Bizim kültür ne olmak? Ne olmak? Ya da mevzu modasını biliyorsun. Ya da... Yani ben tanımamak Kurmiş. Sen ya da güneş de tanımama. Tanımamak. Sen ya da güneş de mi tanımama? No. Sen anne ne giymek? Bunda giymek. Yes. Bu bizim çağ olmak, bizim kültür olmak. Sen de bundan giymek. Ben giymemek Kurmiş. Sen giymek. Hocam sakin ol. Aziz. Hocam sakin. Apo koymuş. Sen neden bana bakmak Hocam sakin. Aziz kalk koşun. Bro, hocam sakin ol. Aziz kalk koşun. Sakin ol, sakin ol. Arkadaşlar, stay with the horn. Kurmiş. Sakin ol. Çek çek. Sakin ol. Açık ayağı Aziz kalk kayıyor. koşun. Aziz, Aziz stay with the Hocam damlo. Araba Aziz kalk koşun yo. Aziz oti kedisi oti beşen sana koştu yo. Sen biraz gitme. Atakuce ders de yo. Peki atakuce ders de yo. Bir daha ben seninle konuşmamak Kurmiş. Ulan ben gelmek var ya, sana bir makas vurmak he. Sen, senin spreylerin uçmak. Hah. Bu cehette kodek. Oh my Az kalk koşun yo, az kalk koşun bas tabii yo. Hele vallahi. Ama açısana hatta yo. Açı parantez içinde koruna yo. ازش دست به ایشی دادم نو خود خوشحالی نه چکی خورنه ها ای خود ازش دست به ایشی بردم نه چیه از اون قهوه ملت ازش شما بچه تمام از که ما بدی به صوت Peki ce de sanırım hem için hey az mısta sen avaz fırma. Ya Kürdi bakıp hey. Ula dur ya ay ve doğru roş koymum da ula ne dönüş ki var. Yeter ki Kürdi bakıp. Kudi bakı bahaya. Buraya kolin gelmem daha ya. Ana sonuç kiba mı tamam. Hava Kürdi bakıp hey. Ula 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 çovemem ke uqik. Berçom helke. Ula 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 hey balkamara diye ula mı duş zeyb zıbır. Kudi bakı bahaya. Kudi bakı bahaya. Bara şama potkamı da o. Bara şama potkamı da o. Kudi bakı da. Koh tamam gel. Dodi leşkeri. Valla. Leşkeri ve havada dest رو var otorite bas dine deve. Ko ko. Kurmiş sen ne demek? Ben Oxford'da okumak. Ben de Türk ağacını okuma. Oxford bunu tip geve. Ben aluka. Koca küzgü gelmeden ya. Var otorite bas dine bedeli. Oh my god. Kurmiş. Ya sen God. God این چیزانی oh my god oh my god oh my god کیه؟ Serçava. سر چوا بود. یه نه در چه چای ما خانی کنم. Kurmiş ben de çay istiyorum. Sen çay istiyor. Evet. Sen parça bedek biliyor. Yok. Bu bedek taşlarda. Sen ondan istiyor. Gülmüş. Ben de bir kahve alayım. Sen kahve istiyorsun. Evet. Sana Bersis'te sikotik var Bersis'te bizim burada Bersis var. Sana bu beyaz sikotiklerden veriyor. Kurmiş. Latte. خواهی سیدتن. نه بوده بکش خواسته latte نه نه از کاپوچینو dedim. آره هبو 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 Hava koymuş. Abi çırak o hava. اب هبو ده بس که لولا بودم من هبوی بگو دم پاشیده من دکان نگیر اما رحمت ده Aman abi hava. Rahmet dey bu benim. خودم تو گرد بجو از اون پرس کشید بجو که که چند یا خزار زار خود نه بجو که چند یا چی Hadi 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 hadi. یا پیغمبر یا Ya Şeyh پیغمبر Zayda, ya Şeyh Zayda da ayıp ki. Hata, hata, hata. چای دان هستن حتی بجو چای چه چای Tı, hata tı. هایی کن هایی کن هایی کن بلا بجو Beşim, beşim. Ye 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 ye. Be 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 be. Behsa tişörtê Bob Marley dike. Ne? Be. Be. Superman. Çi me? Aa, go heta ez bêjim yê bi me re. Bana niyota. Allah be. Mola Xuda xo be. Ez ê bengî kê de ta gu. Uxbe. Gu. Şuna ta. Gotî. Malê ez dît petre wastam ya. Tu nizikar bi îşareta. Şuna. Tu bêjî te îşareta bêjî ne naşe be. No. Heval xormêj. Heta evî got no pênc deqe çû ev ya dî bijê bê xormêj. Bêhna min tankê kaje biçe buxar dame. Ma ne diyor da. Şuna ta av gut yo. Mota direk da gut kom biçe de mala çe ta ta bêje ez bêje ye be ma ama ta gut yo. Mon mirot kure mon miroti. Ay wala bêje ko bêje. Bêje. Portosi bêje portosi. Ya peygamber. Kura çapa baba ta Ali khub ta çapa baba baba. Boya te. Boya te. Bêje sikuti ye sahibi sikuti ye sahibi. Te rê kirî. Erê te rê Çi kev kev to te kev ilanu. De bêje. Qomça. Çapa baba ta. Kura kev khurut. Bêje. Qomça. Gomgome tipe. Gomgome supe. Gomgom ez ê wan bak cavî da me. Gomlek. Go boy me ez rê kirin vede. Go boy me ez rê kirin vede bila qomça yê gomlek yê te bide. Go peygamber me yê nasakî. Uх be. Allah be. Man mîra tişkî de derketî, tiştiya wê derketî. Yani ve de saate ez geç bîm. Ez geç bîm tansiyonum mi ket barke. Koca sakin be. Ez sakinim, ez sakinem, ez sedî sakinem heye. Ez ola veke çok ekçi sakine. Man ne mîrat. Yani şekê ve de saate taatî. Tu bêjî me. Tu bêjî me. Boy min gotiye. Qumçeke gumlegin de ne? Bila. Dakika. Hey, em gumlege he. 15. 15 qumçe peve. Başlara. 15 qumçe peve baş. Heval xormêj. Sakin be caho. Mogam qumçe ge. Are. Ne ke evo. Koca hara hara cê xwalo. Başa ne gudaş ke iyiş bana bitiri. Qumçe. Ev çi ye Az az. Ne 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 bak. Kurî te bisekine. Ben atıyorum. Az da katini bak alır mıyım? Tamam hoca bisekine. Hara cê xwalo. Cê te dikî qeraqayê o. Haşite. Kuram. Abi memo. Hem de konu khajme mahalle bin no. Xuda me mo Kuram giriya. haşite şey di khayopter o. Çık yukarı. Az az hay bildiğini koymuş oğlum o. Ama zaten işi verdim Ya ya di ben ama tanke yo. Ha. Hadi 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 hadi. Ama tam o dik perşembe diyor belki böyle terli benim istiyorsun gibi. Hadi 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 hadi. Ben makine bereket o. Hadi Sony. Hadi sermedici edik gibi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam sen çapan. Ben de razı davet aşkınım ha. Az evvel mekası ki ne kadar ha. Ben de diyorum davet olma. Ne kadar ama çeker. O da size de gel besardan selam. Beşavi. Ne yapıyorsun? Az patlağı kaço. Az Tamam az ben kapı sakin. Sakin ama. Ami awa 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 kormiş. Da zalake tadı tigeş bu Da خدا از دلا که دادس besardan kapı paraşı. Az az katinim bejo. Çok kapıştaydı. Az az katinim ha bejo. Bas koçi. Bak koçi çi sıkıntı yok. Şonu şopke hayladı bir defa dukhinoy da Dukhinoy çekin. Lastik taraf ke. Are. Abi dani geç mere ke doza sontik ke dar parça komça kişi ke da. Şonu şopke. ya. Bejoş ben şonu şopke git vaqt saati kayboldu ki. Netice ya kobeje ya işber çuvalı. Hava kiki deşber çuval şonu Ama şopke. rosta muvaker. Go vaya alfolio 12 santim çekemiş var çeker. Burada tarama bu da ta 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 şonu ki var urfolio diye maçın bu urfolio herkes urfolio. Dina bir bak o. Bu dinle ki bejo. Demek ez ne dedim tuval bir şey yok ki. Tamam. Ne de belki rojda şonu şopke yiyor. Şorta dedim. Şol. Erê şol tenê bî. Baş e min êlek nedayê pûr kiya altayê te ram bixwe dest. Xwedê naxwe baş e. Baş e me neberdî. Erê kar vê ça çêkî. Heval te heqlî ev yanî em nizan çi bêjin bêjin ya. Ev hevalê he xeterî ye. Ez ê kîs xwe ez ê bi te şol şol kîgê êk nexir ez ê bi te çêkî min tê qerebaliqê neke tamam. Kîs te min nabe ya. Çere? Min vê ji kîs vî bide. Zoma te ne şol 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 bê. Min vê ev ev ji kîs kî govî biçe co cayê dî aqlê vî bê serê vî ev cayê dî were. Tamam ez ê şaltava xwe birim. Ez ê heyvî soq ez cino dim ez ê Cayê dî ev tavzê xwe çanda min nekete. Tamam. Te heqlî. Hekî mesele bî çand xilas. Yani xilas. Oğlum şol şokî gî çi nebe. Tamam ez ê kîs heftala xwe birim ez ê bi te şol şol xwe çêkim. Tamam. O pirsgirêk heye? E tamam ser çi hefteyekî dî demî we şol şol. Kusuruyor ma avcı havalı hayvan. Tamam havalı hayvan. Kusuruyor ma Afrika. Merhaba. Hi. Heval qeqî. Ev çi rîtûrî te? Erê Xwedê xeber te rû tu rî te ne. Hekî te insana nas dikî. Heger ne rû tu rî te bîna ew ê ne rû te bîna. Tu zê ev kî ne? Na ev kî ne? Ev ne Tirkiye Kurd in. Tirkiye Kurd? Ev çi? Tirkiye Kurd insanî Kurd bi. Yani Tirkî baxivit. Yani zamanê dayika xwe jên kar bike, çanda xwe jên kar bike. Tu Xwedê kî yani yani şuna bal basal ber wa hergê leşkerî yan keros û sermilik ber biyo cilgê herema botan ber biyo ne çetir bî. Na la sal qetî çetir bî. Biyo rî tu Delingê xwe dane heye, wî lingî nedane heye ez wî lingî tu hin dereceyê kim ha. Ne var ya? Ya ser te var mı ne yere Peki. Heval heyvet peki. Ez ne hemberê çandê yanî çanda çi kesê me, nirxê çi kesê me. Insan Tirk bi, Kurd bi, Îngilîz bi çi bi bila ew bi. Peki yanî te dîtî ne peki çêrek çêrek çêrekê herema me. Peki ew jî yanî gulik eynî zimanê dayika xwe daxivit. Te dîtiye yanî gul gowel elûk axivtî. Lê neaxivit. Te dîtiye çêreko wel biz neaxivtî. Neaxivit. Zimanê dayika xwe daxivit. Yanî însanê bila qesê ew însanê Zimanê xwe neaxivit yanî çêlek jî yanî heywan jî ji we çêtir na. Çimku ew çimku ew çimku xwe Bêjo yanî peyamê ke te ji bo hevalê rûte wan Tirkiye Kurd re hene. Hinde te spehî axav heval xwe nîşa te miyê min qiş kirin ha. Hema ez ê wer Hülya Avşarê bêjim. Hemû bêje tu çawa bêjî bêje. Benden sana yıldızlı evet. Behsa min. Tamam spas. Ji bo va rîtûrîtên her jî yıldızlı hayır. Xwedê xeberê te ye. Ne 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 çi tiştên çima. Ji bo heval heval qêqê jî çift yıldızlı xiyar. Xwedê te nîga xeberê te. Zêdko. Spas. Spas. Ser çabuk. Tu bila dixatiya. Hefteyekî dî were şol şol tê tamam. Tîkiyo te Xwedê kî feke tîkiyo. Ma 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 xelozim ba mi ev uğraştıcı biye. Ez ê kî çekime haçî haçî te çekim on yok tırın yok. Ez ê mo çekime. Ev fîstana min ne hatiyo. Saat bi xwe qurmiş. Rahmet de wala dest çabo. Ya te min xamû nagre de. Ha kom. Va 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 va. Zani ev kî ciyo be. Bacı. Sağ rahmet de wala dest tu çay dıroşi. Allah te sağ te çay te baş. Sağ bir ser çabo Xwedê şer razı be. Eva heye. Evet. Terekiye kero su sermele xwe. Bele. Zani hatiye çet bejim. Hatiye çit beje. Bejim ben annenin kürüsü sermelerini almaya geldim. Xamû? Şxwe şxwe yani çanda xwe koyna yine feke cilgene bu zamanı deşen kurt. Xwedê xwe qurmiş var. Şabara neke. Ama qîqî ne bu? Heval ez nama bide ez ê tê holê loma badam. Mişi xarab. Belki de hem sişli Hem berkay. hem bırke hem sişli hem bırke. Hem çi apartman içinde kalıyor. Hayır Te Xwedê. xwe kurt kiriye. Wele te xwe kurt kiriye. Ne takakır giriyor. Ne takakır giriyor. Wala qurmiş ez li buyna xwe. Xwedê boyuna xwe neşme bixwazin. Wala qurmiş ez li buyna xwe. Ha peki Kürdi o xwazin. Tedî zamanı Kürdi çağırma. Hello Kürdi. Faya seytemiş. Peki ez dişe bicab. Mana zoni hemici Kürdi. Peki ben doyi kote. Peki libas evi. Bu da az libas var gidiyor neş bor ritur te peki. Peki pantolon giy. Peki pantolon giy. Peki xafa jî ferkide ne dikî. Peki insan çanda xwe koy bîr yewel te weriye. Zamanê doyi xwe bo xwe yewel te xwe. Derê xwe xort kir. Xwe derê xwe muçko lê kir. Nizam çi diş kir. Xwe ne lazım. Peki heval. Xwe got dijî got. İnsan Türk be, Kürt be, Arap be, çi bi bila ew be. Yani bila çanda xwe kar bîne, zamanê dayika xwe bixwe. Yani ev etegê Kürt wergirtin an Türk wergirtin ne çanda me. Çanda ke bila wergir, pîroz bije me. Çanda me çi ye? Leşkerî ye, xiftone, keros û sermine. Şirnexî. Xilas. Tamam. Heta bêriva hemû çi kir? Û vir.